نوبون و چاکسازی ایک ji herkarên girîng yên dîdara Êketîn Niştîmanî Kurdistan ku karê cidî li ser bikin û ev dîdara li ber li meha 5 îsala bi serokatiya heval Qubat Talibanî bêhete encamdan. Kadir û endamên Yêketîn Niştîmanî Kurdistan li Qazaşêxan piştevaniya xwe bû evê dîdarê dikin. Êketîn Niştîmanî Kurdistan piştevaniya dîdara Êketîn Niştîmanî Kurdistan çunku her dîdareka Êketîn Niştîmanî Kurdistan biket et xizmeta miletê Kurdistanê û êketî de ye. Amid bêjin ev dîdara êka ji dîdarê kiring bû pêşkeftina êketî û yadî jî em dibînin ev dîdara wek êketî geleke kiring e eprastî pêşniyar û bêçûnê xelkê eger bêne wergirtin û berçav bi şêwekî ciddî dê geleke baş. Kadir û endamên Êketî li Şêxan ji bilî destxweşî û piştevaniyê bû serkeftina dîdara Êketîn Niştîmanî Kurdistan bi serokatiya heval Qubat Talibanî daxwaz dikin ew pêşniyarên di berjewendiya Êketî de dihêne kirin ji layê kadirên Êketî bi çavekî mezin kar li ser bikin. Her pêşniyarek bîtin ji her kadirekî ji her hawlatiyekê Kurdistanê dête pêşkeşkirin el vê dîdarê bi serokatiya Cenabê Zorberêzka Qubat Talibanî û îşallah em hîvîdarîn. Di vê dîdarê de dê xelkê me Kurdistanê gelek pêşniyarê ciwan rêkopêk dê pêşkeşketin û diyar ketil vê dîdarê. Ez bînim karekî zor baş debît, belam bêne cêbecêkirin, organê yêketî hemû beşdar bin, hemû pêşniyar û reqnê dixwil bigirin, yeketî carekî tir hemû yek bigirtewa, heçî karekî baş bît bête kirdin li nav organekanî yêketî û pêşmerge û hemû organê yêketiyê min bi karekî baş dezanim. Nûbûn û çaksazî duruşmê dîdara Yêketîn Niştîmanî Kurdistan e ku li ber li meha 5 bi serokatiya Qubat Talibanî bêhete encamdan. Di vê dîdarê de şik dê çendîn pêşniyar ji layê kadir û karmendên Êketîn Niştîmanî Kurdistan ve bo vê dîdar dêne pêşkeşkirin ku kar li ser bête kirin ji bo pêşvebirina Êketîn Niştîmanî Kurdistan. Ekrem Derviş, Dezgehê Mîdyayê Badînyan, Şêxan.